Vê sibê li herêmên dibin kontrola hikûmeta Veguhez a Sûriyê, deriyên navendên sindoqên hilbijartinan a ji bo Meclisa Gel a Sûriyê hatin vekirin. Nêzîka 6,000 hilbijêr ji dezgehên hilbijartinê li çend parêzgehên Sûriyê ber bi navendên dengdanê yên taybetî veçûn da ku di hilbijartinên Meclisa Gel de dengê xwe bidin. Meclisa Gel a ku ji 210 kursiyan pêk tê, ji sadê sê yek wê serokê hikûmeta Veguheza Sûriyê Ehmed El-Şerî hilbijêre. 1578 namzet ji bo kursiyên meclisê hevrikiyê dikin ku tenê ji sadê 14 wan jinin. Lê li vir xelkê herêmê rêveberiya Xweser û Swêda ji kursiyan bêparin. Ehmed El-Şerî ji bo ku siyaseta xwe a çewisandinê binixwimîne, îdia kir ku ew di qûnexek Veguhez de ne û pêwîstî bi hilbijartinên berfireh û rasterast tune ye. Ev pêşketin di demekê de tên ku destûr nehatiye dayîn ku ti saziyekê dadweriya serbixwe an rêxistinekê navneteweyî tevî netewîn yekbûyî an Yekîtiya Ewropayê çavdêriya pêvajoya hilbijartina bike. Tevî ku gelek caran civaka navneteweyî destnîşan kiriye ku divê ev pêvajû di bin çavdêriya navneteweyî de pêk were da ku bejdariya hemû Sûriyên li hundir û dervey welat mîsûger bike. Sê parêzgehên Sûriyê ew ji Hesekê, Reqa û Swêdayê jî ji van hilbijartina bêparin. Hikûmeta Veguheza Sûriyê ku dixwaze van parêzgehan biçewisîne, îdia dike ku ji ber sedemên ewlehiyê ew li van deveran hilbijartina pêk nayîne. Rêveberiya Xweser a Bakur û Şilatê Sûriyê van hilbijartinan neqanûnî pênase kir û got divê pêvajûyê de amade bibin. Her wiha Swêda jî eşkere kir ku ew tevlî van hilbijartina nabin û ev hikûmet nûnertiya wan nake.